85. كمية يا إجمالي سعرها إجمالي 84 مليون. شارع كورنيش. آه. شارع كورنيش 24 مليون 649 702. هناك 5 مليون 574 هزار. Kantona Qamişlo ji xwe wek îsal 2020 me sîstem ke ya projeya 2019 ya ku cerima proje li cem xwe komîte çêkirin me nîqaş çêkirin îsal 2020 me xwest rengekî cuda em derkevin nav şaredariya ji xwe berê em derkevin nav şaredariya wek mudiriyetê girêdayî me wek ê neqlî ê navçeya ê ku bi ve girêdayî tê de hatin hazir bûn mekteb tenfîzî tê de hazir bûn her wiha rêveberiyê ê meclisa ê wê bajar tê de hazir bû ji bo ew wan biryarê xwe proje ê ku dan diyarkirin heta dawiya meha şeşa çi proje ku werin bikar bînin wan diyar kir. Li wê derê ji hundirê civîna de jî proje hatin erêkirin hatin musabeqekirin 12 mehê jî ev proje ê belav bin ser şaredariye tevli mîzaniya wan ji bo derkevin ragihandinê ji bo munaqesa ji bo dest proje xwe bikin. Ev sîstema îsal 2020 me xwest ji bo heme ê kesê eleqdar bêhtir zanibin çawa sîstema ya proje tê erê. Ji bo îrada gel ji bo heme cik eleqdar pê re ev sîstem tê ji bo em zanibin bêhtir pirsgirêkên welat çi hene bêhtir pirsgirêkên welat ê ku ji bo çareser bin çi heye û em karibin xizmet bêhtir bigihînin gel. Proje ku niha îsal proje ku me nîqaş kirîn proje ziftê bûn sehî bûn Beqaya Hecir Mukeser ji dervî wê jî projeyê avê û ê neql wan jî ew mîzanîka cuda. Di nav de jî 2020 me xwest ji bo rengê jinê li heme bajara xwe ya bikê kantona Qamişlo mîzanîka cuda ji bo serê 10% wek sîstema ya rêveberiya xweser ji nav mîzaniya giştî ew proje jin ji bo taybet ji bo jin pêşketina jin ji bo jin bêhtir xwe bidê naskirin û ji bo zaroka jî me daxwaz kirî ew jî bikevin nav proje de ew jî sîstem ke berxweran. Ji xwe me civîn li Amûdê çêkirin, Tilbespiyê çêkirin, Girkê Legê, Çelaxa, Dêrik, Tilhemîz, Tilbirak û Tilkoçer. û li Qamişlo ya dawî wek îro mînin ya Qamişlo û piştê Qamişlo her du şaredarî bûn yek. Me xwest em dawî Qamişlo de ji van proje wan em bêhtir vê rojê de jî divê civînê got me şaredarî kin yek jî wek em zanin em hemû çik îro bîranîna şehîdên şaredariyê ê Qamişlo ê giştî ne ê ku jiyana xwe ji dest dan em sersaxiyê ji malbatê şehîdê re xwazin. Em wek sozekê wek şaredarî giştî ji hevalê xwe şaredariyê de ê ku takvîmê de çûyîn em soz ji wan re din ku em ê ser şopa wan bar 2019 me gelek kemiya ziftê yani teqrîben 85,000 me xwest em bikin 100,000 rewşa serê kaniyê ya dawî çêbûyî rewşeke cuda bû ne destê me de bû negiha hedefa ku me xwest. Niha 2020 em bînin ew rê ku me çêkirîn em rê venagirin em ê rê nêdin çêkin em ê yani bêhtir daxwaziya milet çawa heye. Îsal de jî şaredariyê rengekî cuda çêkirin daxwaziyê ê ku mîna ê ku hatin serdana şaredarî şaredarî taybet melefê wan kirin wek dosyakê û li ji wê dê hat erêkirin ji bo komîn jî zanibin. Yani riya me Amûdê cem desteya me a wizara me a maliyê û riya.